Rojê xwe de mala balê xirabê xemale xwe şev xem xiyalê. Divê bibilbale delala paşo bibilbale min çar siwar zivinga zoro derketine bixare roja şerê delala paşo awîska pîro şewitiya ba xerê bi qirnasê serê girê xereçelî wele kuşte 33 dewrêjê ser bi pare sub elbane dayê. De dayê delale el pêşemalê beşere el paşemalê bi fermane. Dem baş xwişk û birayên ezîz. Ez ê ji we re behsa du gorbigor re bikim. Du Reşîd Paşa hene ku di zalimkariyê de bi hev re ketine pêşbaziyê. Her duyan di demên cuda de li Amedê walîtî kirine û herem wêran kirine, komkujî pêkanîne û xwîn rijandine. Bi lorîkên dayikan û bi stranên dengbêjan ew êş û jana ku civakê dane kişandin nehatiye jibîrkirin. Heya roja me ya îro hîn jî tê gotin. Derbekê lê dane laşoyê şûmo li feratê gulo lê gavê meylo li mîriskê zaza li cewrê mala şê Îsa bi jî şevgê nîjdevanê mala bavê min re benî bira serî zirameta şê qazî de be destê tausî melek ser serê wan be ay bi xêr hatî sorê sorbozê mehmûdê xulam kadiro de dayê delalê. Navê wan jî ecêb in. Yê yekî Reşîd Mihemed e, yê din jî Mihemed Reşîd. Her du jî qurifî ne. Di piçûkatiyê de ji malbatên wan qetandine, ber desta û bê dê û bê bav mezin bûne. Kî çi zane dê û bavan çi nav li wan kiribûn û ji dûr re hinekan ev nav li wan kirine. Ji van her du zarên ne tirk û ne misliman wisa har dikin ku her du jî devxwîn dibin. Dibin neyarên kesên ne tirk û ne misliman. Reşîd Mihemed Gurcî ye û li Gurcistanê ji dayîk dibe. Dema hêj zar e wek kole tê firotan û di qonaxa Sadrazam Mihemed Paşa de mezin dibe. Tiştê balkêş ev sadrazam jî di wexta xwe de kole bûye. Di sala 1833 de ji Sivazê heya Revenduzê rêvebiriya herêmê didin destê Reşîd Mihemedê bêbav. Mehmed Reşîd jî Çerkez e. Li Rûsyayê ji dayik dibe. Dema hêj yek salî ye malbata wî ji ber komkujiyê direvin û tênê erdnîgariya Osmanliyê. Lê ew heman zilmê dema ku di sala 1915 de li Amedê dibe walî gelên bê sûc û bêh gune dide kişandin. Di dema her duyan de jî halê Osmaniyê ne baş e. Şeran de têk diçe, erdê winda dike ango ji ber destan diçe. Di dema Reşîd Mehmed de Osmanlî bi Rûsan re şer daye û di Misir û Balkanê de serhildan hene. Ji bo ku mîrektiyên Kurdan serî ra nekin bi hemû hêza xwe ye mayî êrîşî wan dikin û xwîneke wisa dirijînin ku Kevrê aşên Ridvanê bi xwînê digerin. Dema Mehmet Reşîd de jî dema şerê cîhanê yekemîn e. Osmanlî ber bi hilweşandinê ve diçe. Mehmet Reşîd ji vê heyfê ji gelên bindest wisa derdixe ku di dîrokê de navê xwe wek qesabê Diyarbekirê dide nivîsandin. Dema ew di sala 1915 de tê Amedê. Li vir 56 hezar Êrmenî dijîn. Lê di nava du salan de tenê 1849 kes dimînin. Stranên derbarê Mîrzikê Zaza û Şêx Mîrzayê Anqosî di heman demê de qîrînên fermanên Misirceyê, Qubînê û Amedê ne. Hem behsa mêrxasiya Mîrzikê Zaza û Şêx Mîrzayê Anqosî tê kirin, hem jî behsa namerdiya Waliyê Amedê Reşîd Mehmed. Lolawo min got me çesire xana Diyarbekir tîne zanî Li bîra te nayê wextê tu wê derence bi derence sire xana Diyarbekir hatî xwar û çûyî banî Dewîsa bavê sewcî hakim em dil himûmê Diyarbekir wê tilha xwe di ber çavê te re bir û tanî Şê Mîrza dibê şêrînê lê dayê te kir te kir Şêrînê lê daykê te kir te kir Ma ne seriyekê seriyê nêr ji kêrê rî qenca seriyekî nêr bû Berxê te vês bê dabû rêka Şêx û Bekir. Walî wan dawetî qonaxa xwe dike û di qonaxa xwe de bi nemerdî êrîş dike. Bêbavên bêbext di qonaxa xwe de mêvankuştinê ji xwe re dikin adetekî. Li her carê jî Kurdên ku kujerê bavê wî xwe bavêje ber bextê wî dest dirêj nake ef dike, dikişînin vê dafikê. Reşîd Mehmed dema ku yê derkeve sefera Qubînê berê xwe dide Dêrsimê. Di strana herêma Dêrsimê ya Reşîd Paşa de behsa wê demê û bi kuştina heft birayan tê kirin. Me bala xwe bide Zeynebê dilê wê lê li dinîne Keçê ji te re dibêjim deng goştê min qebr hesîkê min dihelîne Wele bi navê Xwedê serê birê li tenedîne Law Reşîd Paşa Zeynep Xanê mala neşîne Tu wê nebe qeyro bala xwe bide eyba heft mêra bi seriya kê loş mihilîne Law kuro yekî bide bila şeş heb loş şer bimîne Heger tu serê Memedê kekê min ê piçûk nas nakî devê daxlê biqelfîne. Ez ê serê Memedê bavê xizyanê xwe ji nav seriya bikişînim. Reşîd Paşa heft birayên Zeynep Xanimê dawet dike û di qonaxa xwe de dide kuştinê. Lê helbet Zeynep Xanim heyfa heft birayan jê re nahêle. Reşîd Mehmet bêwext dimire û bi çawayî dimire nayê zanîn. Lê li gorî wêjeya devkî bi tolhildanê tê kuştin. Li gorî gotegotekê xençera Şêx Mîrzayê Anqosî di sîngê wî de dişkê. Lê li gorî gotegoteke din jî biraziyê Zeynep Xanimê, Memo, tola bav û apê xwe jê distêne. Yên ku zilmê dikin qedera xwe jî dirêsin. Ya Mehmet Reşîd jî wisa dibe. Di sala 1919 de kin be jî berê bê tê guherîn. Û ev kujer ji ber komkujiyan tê darizandin û dema ku cezayê îdamê didinê xwe bi xwe dikuje. Çi bêjim? Aqûbet li serê zalimên îrohîn.